Roj baş hevalno. Em di vîdyoyê xwe ji beriya niha de her tim li ber peravên zemanê berxwenî Sumeran û serdema Neolotîk li kilîleyên radengan, li pergala rabir radigeran û li wateya Aryen û Ahura Mazda û Mîtra digeran. Me got di vê vîdeoyê de em ê werin niha yanî roja me ya îro. Hûn dizanin di hilbijartinên 31 Adarê herêmî de me Kurdan serkeftinek mezin di hilbijartinê de anî û nêzîkê 75 şaredar me qezinc kirin. Dîsa vê dawiyê li Rojavayê Kurdistanê Rêveberiya Xweser hazirtiyên hilbijartina şaredarê şaredaran, belediya tên kirin. Me got di vê vîdeoyê de em bi hev re em û hûn em ê hewl bidin wateya peyva şaredar vekolin, lêkolîn bikin. Yanî hewl bidin fêhm bikin ev şaredar çi ye? Rast e, ne rast e? Çiqas bersîv dide wateya belediyê nade? Em ê hewl bidin hinekî wê vekolin. Niha me li vê dê nivîsandiye hevalno. Şar e pêvek e, yanî em çi dibêjin pêwendek e. Nav û paşgir bi hev ve girêdane. Ya di dar e. Paşgira sazkera dar. Vê dê em ê destpêkê nav yanî şar safî bikin, piştî hingê derbazê paşgira sazker bibin. Cara yekê min peyva şar ji dengbêjê navdar, ji dengbêjê dengxweş Bilbilê Serhedê ji Hiseynê Mûşî bihîstiye. Eman şarê, eman şarê dibêje. Ew heman strana tevî bi giştî tê gotin. Yanî di wateya dengbêj lê bar dike de kefî ye. Kefiya keçekî ye, ew keç jî ser kefiya xwe dibêje. Yanî hin herêma Kurdistanê dibêjin şalpe, hin dibêjin kemik, hin dibêjin kefî, hin dibêjin xavik. Werhasil navê zehf e. Li wê dijî gidî bi gotina şarê. Şar yanî peyvekî xurrî safî wa dengê şar dertêxe min wisa bihîstiye. Wekî dijî li Kurdistanê hebe watekiya cuda ez nizanim. Li vê dê şar Hûn dizanin me di heya peyvçêker de, heya arî de me dersên wê pir dane, em ê di vê rêznavê de wa bînin gel hev, hûn karin hev re temaşe bikin me mereq heke hûn mereq bikin. Li vê dê ew kesên zimanê wa qirikê de hatîn asîmilekirin, yanî qirika wa hatî asîmilekirin, qirik rasta guhertinê hatî. Dengê heyê nikarîne derxin. Piştre qilifek ji vê re çêkirine, kirasek lê kirine, gotine em ziman kurt dikin ji bo kubarkirinê. Yanî ji şehr re gotine şar, ji jehrê re gotine jar, ji mehrê re gotine mar, ji xwehrê re gotine xwar. Yanî ziman ne wergere ye, qirik dema li rasta di kurdî de qirik ji peyva pir girîngtir e. Dema qirik tê asîmîlekirinê rasta guhertinê tê, êdî tu nikarî hin dengên xas yên kurdî derxînî. Mesela xewe peyvek wisa ye, ax, av, mesela setî qewlek wisa ye, he bi taybet heya arî Taybet jêdera xwe ji qirika kurdî digire. Me navê barometreya kurdî, barometreya qirika kurdî lê kiribî. Ev dengeyek wisa ye. Yanî şehr e. Şehr. A niha jî faris bi kar tînin. Tirk dibê me şehîr ji ji farsa girtiye. Ama kurdî ye. Şehr. Mesela niha jî navê jinên kurd Şehristan heye, şehristan. Em bê şaristan, ew jî şar şer. Navê şaristan nîne yanî tiştek eynî şar tê derkirin. Şehristan divê hewere bikaranîn. Şehr, şehristan. Dîsa taybet di jêderên Osmaniyan de pir tê bikaranîn. Şehreyar. Behsa serokê belediyê Şehreyar dibêjin. Dîsa navek yê jina heye Şehreban, Şehrîban, Şehreban, tirk bi kar tînin navekî navdar e. Wekî di hemşehrî heye, hemşehrî, hemşeriyê min. Yanî yê yê ji heman yê ez û ew ji heman bajarî, hemşehr. Eyn wate tê gotin. Yanî di ti dera şar nayê bikaranîn hevalno. Ji bo şehr şar nayê bikaranîn. Şehr peyvekî kurdî ye. Em dikarin ser etîmolojiya wê, ser rayên wê vîdeoyekî di çêkin. Niha mijara me ne ew e. Şehr navekî kurdî ye û navê wî şehr e. Ne şar e. Navek wekû şar min got ya min ji Hiseynê Wişî bi navê Kefiyê bihîstiye. Navekî wisa nîne. Wekî din hevalno me got ev şehr. Li vê dê paş ya herî girîng li vê dê paşgira sazkera dar heye hevalno. Paşgera sazkera dar me bi gelekî vîdeowa de şîrove kiriye. Dar radar e hevalno. Peyvê paşgira dar digirin radar e yanî jêdera wê xwe ye. Mane ew her tim ew nava çênake hevalno. Li vê dê bê şaredar belediye. Belediye navek e. Dar nava çênake hevalno. Ji navan berjeng û ji berjengan berjeng çêdike. Her tim berjengan çêdike. Ha. Li vê dê jî, li vê dê jî qewl, di qewl de şaşkiyek heye. Li vê dê nav belediye nav e. Şaredar. Ha. Şaredarî. Ew jî heye zaten ev îya he jî me gelek vîdeo li ser çêkirine ecayîb e. Hema vê dawiyê iyekî dawiya peyva ve dadileqîne û dibêje me nav çêkir. Di rastiyê de î jî berjenga çêdike nava çênake aîdiyet e. Vanî? Neyse em vê dibêjin şaredarî şaredar ne girîng e. Tamam. Dar li vê dê hevalno paşgira sazkera radar e. Rader e yanî. Wateya xwe ji navê xwe digire. Ji kirdarê xwe digire. Ew xwe sifat e. Em ê niha ew ê dî bikin. Li vê dê me rêznavek dirêj çêkiriye hevalno. Li vê dê dîndar heye hevalno. Dîndar. Hûn bi xwe dizanin tirkî de dibêjin dîndar û dînvan. Yanî dîncî û dîndar. Ha. Dîn van hûn zanin sixte ye. Yanî ew kesên dîn bi kar tînin. Yanî ne dîndar in. Dîn di hindirê wa de nîne. Bawerî di hindirê wa de nîne. Rastî di hindirê wa de nîne. Ew tenê wê bi kar tînin. Ji wan re tê gotin dînvan. Ha dîndar kesekî xweyîbawerî ye. Ha, ferqa wê ev e. Li vê dê dîdar heye. Ha, em dikarin wergerî tirkî bêjin görüntülü. Vê da, vê dawiyê dibêje dîtbar. Nizanim hevalê me vê barê ji ku anîne nizanim yanî heval no paşgirek sazkere wekû bar di kurdî de nîne. Soçbar, dîtbar, gunehbar tiştek wisa nîne yanî şermezar kutine hemî şaş. Hemî dar. Zanî? Ha. Li vê dê dîdar yan jî dîmendar. Rast e. Dê sozdar. Temaşe bikin, sozdar ka kê sozdar e, jêdera xwe ji wê dê digire. Naçe cihekî tu sozê nayne. Bandora ji derve ser nîne. Ne li ber sozê ye. Sust ya wê bi xwe ye. Jêdera sozê ew e. Ne ji cihek de tîne, ne li ber e. Dema li ber be hevalno, paşgira sazkera van digire. Paşgirek van em dibêjin kardêr e û nava çêdike. Mesela tu li vê dê bêjî sozvan, tu dare bêxî bêjî sozvan, ew kes nabe sozdar. Yanî em bêjin me hin soz cihekî kom kirine, ew kes bûye bekçiyê wan. Ma ne em dibêjin gavan, şivan, nêçîrvan, darvan, welhasil ew kes li ber e, yanî wî karî dike, sozdar ne kar dike, bi xwe ye. Me dibêjin mêvandar, ya tiştekî wisa ku mêvandar heye qey mêvanê kesî hene, ya dibê koledar, tiştekî wisa heye qey. Yanî qey wek ku tu bêjî soz, koleyekî yê koledar heye? Nîne. Ew encax bibe kolevan. Ha. Wekî din, mesela heval birîndar. Birîn ya kes e. Evîndar ya kes e. Tehsîldar, kes tehsîldar e, bîlgîlî. Zanîndar, eynî, kes e. Bi zanîn e. Rêzdar, candar. Wisa. Navdar, nazdar. Hemî jêdera wê ew e em dibêjin paşgira sazkera rader yan jî xweza ji xwe dizê. Ji cihek dî nagire, ne wî karî dike, ne karek e. Ne karek e hevalno. Exlaqek e. Manevî ye, ne madî ye. Van madî ye. Ev illeh berjenga çêdike, yanî sifata ava çênake. Ha. Li vê dê em bêjin şehredar yan jî şehredarî. Lazim e ew şehr ji wê darê radar be. Ji wê darê derkeve, ne karek e hevalo. Belediye karek e, karekî dike, karê bajêr dike. Ev kar nake. Vê dê me mînakê wê da. Paşgirek sazkera menevî ye. Aliyê menevî ye, aliyê wê madî nîne. Ha. Belediye madî ye heval no. Î li vê dê tiştekî îfade nake zaten. Î aîdiyet e, ev şaştiyeke hema em her tiştî îyê tînê me berê gelek vîdeo li ser çêkirine, îyê bîne vê dê, îyê bîne vê dê tiştek wisa nîne. Î nayê vê dê. Şaredar yan jî şaredar. Li gor qewlên zimanê kurdî, li gor gramera kurdî, li gor santaksa kurdî, santaksa kurdî, semantîka kurdî, li gor fonolojî, Werhasil morfolojî her ti çi ziman qewlî lê binêrî, di zimanê kurdî de peyvek, bêjeyek weko şaredar nabe, weko şaredar nîne û nabe hebe. Tiştek wisa nîne. Me ev ji hev fêm kir. Niha li vê dê me got van nava çêdike hevalno û kar e, kardêr e yanî paşgirek sazkerek ya kar e. Niha li vê dê tu bêjî min e niha jî heye. Hemî di zimana de lêkolîn bike hevalno peyva belediye mê ye. Mê ye ne nêr e. Zimanên din de jî wisa ye. Ha temaşe bike li vê dê em dikarin ji serokê belediyê re heval min ne ji belediyê re ji serokê belediyê re bêjin şehrevan. Şehrevan. Kî ye şehrevan? Ew kesê li ber bajêr karê bajêr dike yanî halê hazir serokê belediyê. Şehrevan e. Heta niha jî gelek nav taybet li herêma Bohta, Behdînan, aliyê dijî ez nizanim. Şehrevan navê jina ye. Ez barim vê dawiyê ew van ew av ketiye wekû bîtê bikaranîn dibêjin şehre şehrîban. Îhtîmal dibazin şehrevan e yan jî şehrîvan. Şehrevan. Navê serokê belediyê heval e. Hev şehrevan. Tu çawa bêjî bêje. Tamam. Şehrevan. Me niha ev temaşe kir. Niha em werin belediyê. Peyva belediyê jê dera xwe ji kû digire? Etîmolojiya wê çi ye? Kê bi kar aniye? Wekû peyva wekû aydê kîjan zimanî tê zanîn em ê niha we temaşe bikin. Niha em ji tirkî dizanin. Dibêjin peyv erebî ye ji belediyê tê, belede. Navek lê kirine werhasil dibêj omor tê, omor jî karê bajêr tê, werhasil wisa jê re secereyek çêkirine. Beledî, erebî. Ha. Fars dibêjin şard, şehrdar. Îhtîmalek pir mezin kî ne îhtîmal e, seda sed wisa ye, kê aniye, çawa aniye nizanim. Ev peyva şaredar ya kurdî ji farsî kopî kirine. Ew jî dibêjin şehrdar, nabêjin şaredar, dibêjin şehrdar. Ha, li gor kurdî şehrdar jî şaş e heval. Dar nagire lê. Ev nav dar nagire. Niha me got belediye dibêjin etîmolojiya wê aydî zimanê erebî ye ji belediyê tê ev belde û nizanim çi ji wê dê tê. Tirka jî ji wan girtiye. Niha em temaşe bikin di rastiyê de belediye aydî kîjan zimanê ye. Erebî de me lêkolîn kir, hûn jî lêkolîn kin hevalno, îhtiyaciya me bi lêkolînê heye. Em hemî bi hev re lêkolîn bikin ji kerema xwe. Yanî mirov dibêje qey di aliyê ziman, çand û dîrok û aliyê zîhnî de, xebatên zîhnî de mejiyê kurda qirisiye. Wek ku rexneyekî vê qebîl bikin. Yanî em sekinî ne dua ji Xwedê re dikin, were pirsgirêka me ya ziman, pirsgirêka me ya çandê, pirsgirêka me ya dîrokê heta pirsgirêkê me çareser bike. Hemî pirsgirêkê me yê jiyanê çareser. Tiştek wisa di jiyanê de nîne, dinyayek wisa nîne. Her kesê serê xwe westandiye, nifşa pay nifşa hev guhertiye, xwe gihandine rastiyên niha bi kar tînin. Ya yê niha em devê xwe jê vedikin wisa aşiqê zimanê wan e, aşiqê jiyana wan e, aşiqê xuliqandinê wan e, ew jî xebitîne bi kar anîne. Ew jî însan in. Ha ji ber wê divê em lêkolîn bikin. Taybet xwe lêkolîn bikin, li xwe bigerîne xwe peyda bikin. Ev jî bi lêkolînê çêdibe. Bi zekayê bi lêkolînê çêdibe, bi zîhnîyetek rast çêdibe, metodek rast çêdibe heval no. Ha. Girêdayî vê beledîye. Niha me bîra min tê, belkî niha bîra ev nifşê nû nayê, feqet me bi kar tanî, ez bawerim hemî Herêma Kurdistanê bi kar tanî. Mesele dema tiştekî digera digo li vî beledî nemaye. Li vî beledî. Li vî beledî nîne. Ji vî beledî çûwe. Ha. Beled. Ji beriya bi hezaran sala li navsera çiyayê Bohta Behdînan ev peyv dihat bikaranîn. Hûn dizanin ji ber ku me Kurda, ji me de heta bi roja me, çi desthilatdariya me ya siyasî, xebatên me ya etîmolojî û fîlolojî çênebîne, xelkê hatiye tiştê me ji xwe re birine. Me tiştekê kesî ne heye, kê kê hatiye weke Tirka bi zorê zimanê xwe yê xist be serê me de, ew cuda ye. Nixwe me tiştek ji cem kesî neaniye. Ji xwe derfetekê me ya wisa jî tinîne em tiştan bînin. Yanî em bixwazin jî em nikabînin. Ji ber ku xebatek ya me ya wisa nîne. Aqilek, zîhnîyetek ya me ya wisa nîne. Rojevek ya me ya wisa nîne heta em biçin ziman lêkolîn bikin, qewlê wî, rêzimana wî lêkolîn bikin, biçin peyva peyvên pêwîst ji zimanên cuda bînin, bikar bînin. Tiştek wisa hûn jî zanin, em jî zanin tenê çênebûye. Ha. Peyvên me bi kar anîn, bi taybet dema kevn de hemî aydê me ne. Ev qewlek e heval o. Rastiyek bê gotûbêj e. Peyvê ji beriya ji beriya niha û sala me bi kar anîn hemî aydê me ne. Peyvê ji beriya niha 20, sêh, 50 sala me bi kar anîn yek ne aydê me ye. Yanî yê me nû çêkirî niha. Mesele şarede. Min got ya, digot li vî beledî nemaye, li vî beledî nîne. Werhasil beled cih e, bajar e, gund e. Dîsa demekê ez li Rojhilat bîm, Kurdên Rojhilat bi kar tanîn. Yanî dema te pirsek jê dikir digot ez ne beled im. Piştre me digot qey dibêje ez nizanim. Wate ez ne ji vê dê me. Ez ne ji vî bajarê me. Ez ne beled im digot. Yanî zehf kar tanî. Li aliyê de were peyva belediye. Bel. Îhtîmalek pir mezin hevalno. Wateya xwe rî bel be. Bel, em ji radengên zimanê kurdî dizanin, ev bîn e, ev bilind e. Ha. Dema ji brûska re jî belediye digotin. Yanî me kurda digot belediye vedidin. Dema brûska lê dida digot belediye vedidin. Brûsk pir pir kêm dihat bikaranîn. Yanî ya esil mak belediye bî. Belediye vedidin. Ha, li vê dê bilind heye heval bîna bilind. Bîna bilind. Yanî bîna bi qedir. Hûn zane ev hem fîzîkî bilind e hem qedrî bilind e. Ev bîn e. Mesela bal heye temaşe bike kurdî de bal. Yanî bejn û bal. Bîna bilind. Niha me got bal heye. Bejna bilind. Ev bilind e, ev bîn e, bîna bilind. Hevalno, di zimanê kurdî de ev dengçêker in, ev bînê, ev kirinê. Yanî a bînê, e kirinê. Ferqa we ev e, ev watê dikare, em nikarin ne radengê. Ya di dîsa bel heye hevalno. Bel ew heywanên mirov, heywan, ew ê guheya wisa piçekî wê ciwa a wisa, a wisa bel. Jê re dihat gotin yanî encem de ji bilindtiyê re tê, bîna bilind. Ha li vê dê hevalno bel bîna bilind e, bîna bi qedr e. Zanî? Ev li vê dê e hevalno paşgir û nav bi hev ve girê dide. Weko li vê dê feke bele Kom kirin, ev tî ye hevalno, tî. Di zimanê kurdî ye tî çalekî ye. Dema bel derbazî çalekiyê dibe. Ha dema tê dariştin, tê herikandin, tî cihê xwe de deyê. Mesele dibê egît, tîyê xilas dibe, ema dema terike dibê egîdê me. Vedigere deyê, ew qewlek wisa di zimanê kurdî de ye, qewlek rêzimanî ye. Mesele tî Dibe çi? Dibe de hevalo beledî zaten ev aîdiyet e, ye. Heta herikandin e, tiştek din nîne. Beledîye. Îhtîmalek pir mezin. Ez dibêjim îhtîmal ji ber ku her tişt ewqas hatiye şêlûkirin. Êdî ez jî ditirsê me nikarim wisa qethî qerar bidim. Ema ez bêm li gor min gotûbêj tê de nîne, rastiya wê de gotûbêj nîne. Peyva belediye xurrî kurdî ye. Hûn jî lêkolîn bike heval min. Lêkolîna wê gelek ne zehmet be yanî divê em lêkolîn bikin. Ha. Wekî din mîsûger qet'î dibêjin hevalên ku tevlî nebin bila kerem ki were em nîqaş kin. Di zimanê kurdî de ne şekil, ne wate û ne rêziman de, ne paşgir û ne pêşgir de bi ti awayî peyvek wekû şaredar nîne û nabe hebe. Şoş. Li vê de çi ye? Belediye heval û serokê belediyê re Gel me serok zêde nîne. Ev serok e, ev navê serok îhtîmalek pir mezin me ji başqana tirkî anîbe, nizanim. Ema wisa dixuyê. Ev li wê dê şehrevan e. Yan jî wek Osmaniya gotî şehreyar e. Ema şehreyar ema îhtîmalek pir mezin şehreyar hecêkiriyê bajêr e. Li vê dê yê li ber bajêr, yê karê bajêr dike, yê berpirsê karê bajêr şehrevan e. Û tişta em jê re dibê şaredarî jî heval belediye ye. Li vê dê bangek ya min ji xebatkar, şehrevan û bi tevayê saziyan, saziyên belediyên Rojava, Bakurên Kurdistanê re heye. Yanî xebatek zîhnî bidin meşandin. Bila esil navenda xebatên we de xebatên zîhnî yên kurdî hebin. Û pêşniyara min û daxwaza me xebatên xwe bi kurdî bimeşînin. Saziyên hewê herî navend, herî mezin bila bi kurdî bin. Bila xebatên kurdî bikin, xebatên çand û huner bikin, xebatên edebiyatê bikin. Xebatê çand û huner û edebiyatê şexsiyetê ava dikin. Her kes dikare betûnê vele bike. Her kes dikare rêyan çêke. Her kes dikare xaniyên pir bilind ava bike, oliyên pir bilind bavêje ser hev. Ema avakirina zîhniyetê, şoreş, pêkanîna şoreşa zîhnî ne karê her kesî ye. Karê însanê zekî ye, karê însanê pêşket ye, karê însanê demokrat e. Bi vî awayî em gotin dawiya vîdeoya xwe. Heta vîdeoyek din bi xatirê hev.